بلێرن تەماشەوانên هێژا کۆنگرەیە نیشتمانیە سووری لە شامێ دەست پێ دەکە. کورد لە کو دەرێنە ون لە پشت من دبینن vê ماچێتێ کورد لە کو دەرێنە یعنی کورد تێدا نەئامادەنە کوردان حتا niha li hev nekirine ku şandeke danûstandinan pêk bînin heyfe bi rastî yani pêwîst bû berî 14 salan Kurd li vê rojê bifikriyana û amadekarî kiribana lê binêrin sibe kongre dest pê dike heta niha Kurd neamade ne heta niha Kurd neyekin nizanin wê çawa biçin Şamê. Kopyek ji vexwandina yani kongreya diyaloga niştimanî gihîşte me hûn dibînin li ser ekranê ye ev daxuyanî yani ev vexwendin ji mîvana ra hatiye şandin li ser ekranê diyar e min hez kir hûn bibînin yani sibe dibêjin mîvan digihên du sibe jî êdî kongre dest pê dike lê nabêjin kongre wê saet çend û ku derê dest pê bike çima ez behsa vê yekê dikim pêwîst bû Kurd ku hêza duyemînin Sûrî nêzîkî 3 milyon û nîv 4 milyonin pêkhateya duyemînin xwedî hêzeke serbazî ne xwedî dîrokeke siyasî ya durû dirêjin heta niha li hev nekirine ku bi yek helwestê bi yek şandê biçin Şamê mixabin bi rastî. Min îro serê sibê li konferansa rojnamevaniya Komîteya Amedekariya Kongreya Niştimaniya Sûriyê temaşe kir. Serî heta dawî. Li gorî berdevkê wê komîteyê Kurd wê weke şexs bi navê xwe beşdarî kongreyê bibin. Yani nikarin bi şandekê beşdar bibin. Heta niha Kurd nizanin wê çi bêjin, nizanin çi dikin hemberî wê daxuyaniya Kongreya Niştimaniya Sûriyê. Hesen Dixêm dibêje. Hesen Dixêm berdevkê kongreye eşkere got ew bi Kurdan re civiyaye binêrin. Bi Kurdan re dibêje civiyaye. Teke tek yek bi yek li gel wan civiyaye. Li wan guhdarî kiriye ev Hesen Dixêm dibêje. Lê ew kesên ku bi wan re civiyaye Kurd xwe dibêjin ew nûnertiya me nakin. Ew bi serê xwe çûne. Şamê û xwe re wî re civiyan e weke şexs çûne yanî. Komîteya Amedekar ya Kongreyê ji rûdawê re ragihand ku civînên şêwirê yên rawêjkariyê temam bûne û sibe edî wê mîvan biçin Şamê yani endamên Kongreyê wê du sibe Kongre dest pê bike yani navbera 400 heta 600 delege û endamên Kongreyê wê hebin. Berdevkê Komîteya Amedekariya Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûrî Dixêm ji rûdawê re her wiha got wan civînên gelekî zêde li ser hev saz kirine û nêrîna civakê ji parêzgehên cuda wergirtine û ew ji bo li derxistina Kongreyê amade ne. Dixêm her wiha got sibe edî wê endam biçin û du sibe Kongre dest pê dike. بالتأكيد توصيات المؤتمر الوطني و دامزراندنا حکومت برین گشتی ویج ناواروکا کنفرانسا دیالوگا نشتمانی به درباره ولاتیین پارێزگehên Rojhilat li Reqqa, Heseke û Derezorê Komîteya Amedekar li gel rûspiyên civakê yên ji hemû pêkhateyan rûniştibû û îro dê vexwendinên fermî ji bo kesên ku biryar hatiye dayîn beşdarî konferansê bibin werin şandin. îro vexwendiname ji bo kesên beşdarî konferansa niştimanî bibin ji hundir û derveyî Sûriyê wê werin şandin. Sibe wê destpêka pêşwaziya wan be li bajarê Şamê heta ku şûn û dema konferansê were diyar kirin. في مدينة دمشق ثم يحدد مكان يعني عقد المؤتمر لاحقا وتوقيته لاحقا. قامت اللجنة التحضيرية Komîteya Amedekar bi dehan civîn û serdan kirin ku hemû parêzgehên Sûrî dihewîne û nêzîkî 4000 mêr û jin beşdar bûn. Ji bo hêsamkirina qonaxa veguhêz çendîn caran daxwaz ji bo derxistina daxuyaniyeke destûrî ya demkî hat kirin û pêwîstiya pêşxistina planeke aborî li gor rewşê hat kirin. Ji bilî avakirina sektorên hikûmetê hat tekezkirin ku divê rola civaka netewî piştevaniya dewletê be. Nebin jêrdestiya desthilatê. Em armanc dikin divan mehan de çanda diyalogê wekî beşeke bingehîn ya nasnameya niştimaniya Sûriyê xort bikin. Em ê ji aliyê xwe ve temaşevanên hêja girîngî bidin vê mijara sazkirina Kongreya Niştimanî ya Sûrî ka evana dibêjin em li gel nûnerên parêzgeha Hesekê civiyan e Hesen Dixêm dibêje şexs çûne derdora 15 kesan di civîna wî de bûne lê yanî ne ene kesê xwedî li wê
وان کسان در کویک و که نونرین ویبن دبیجن نونری من نچونه نجی پیانه که یانجی پیاده یانجی حسده یان مسده نونرین وان بفرمی نچونه شامه ولگل حسن دغیم نجفیانه شخص چونه او شخص جی نونرتیا 4 مليون كردين سوري ناكن يعني افريق خسنين سياسي دبيشن بله من بحثا تشتكر تماشافون نيجا من بحثا جفينا كونغريا نجتمانيا سوري ديكر من قلت امي دفي بولتنا حفتا غريكيه بدن في مجاري اجندايا كونغري جيشتيا من ازي اجندايا كونغري نشان بدن بشرازي بچم جم دكتور فريد سعدون اكاديميسيان كرد كاف چند روجن لشامه شمال شامه آلمان جاوی چیه مسئله یاوی چیه پشتی کوچو شامه گله کان یری شویجی کردن به مسئله پیرا گوتو بیج بکم هدی از و نشانی کامیره بدم بني تماشاواني نيجا شخوا اف اجندايا تكاري فوكس بكي فوكسوي زحمت نبه اف اجندايا كونغريه سبا روجا كمينه 24 ماه شباط روجا 25 ماه شباط جي هون دبينن افنها جيش تمن من حسكر هون ببينن باش اوكي